Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bernamê serhatiyên Qur'an û sunnetê. Vê carê dê bûwe behsê serhatiyekê kin ku ev serhatiya henê Xwedê Teala Ezze ve Cel ed Qur'ana pîroz dayê bû me behs kirî. Ku serwextê Mûsayî kesekê kesek kuşt da ku malêt wî û parê wî tiştêt wî bigehinê. Demê ev kesê henê kuştî kesek pê nehesa û kuştin jî mişkîle ye. Demê kesek kesekê bikujit xelk dikevinê. Vêca mirovê kuştinê biket dibînî wî kelexî dê havite cihekê da fitne û belbele çêbit xelk bikevinê ew jê xilas bit. Belê Rabbul Alemîn Ezze ve Cel qadir e evê mişkîla henê hel ket û mirovê kuştinê biket wî diyar ket di nav alemê de. Ev mesela henê nehate diyarkirinê ka kê ev zelamê henê kuştiye. Û heker kuştin çêbî alem dê rabe sîlehî raket ê ku dikujit xwîn dê ête riştinê mişkîle ye ev e. Îna mesela xwe birine dev pêxemberê Xwedê Teala Mûsa aleyhîsselam. Wextî birîn dev Mûsa aleyhîsselam wehî bû ji dev Rabbul Alemînî têt. Rabbul Alemîn dê bêjite hû bike hû bike dê mişkîla wan hel bit. Vêca her kesekê bivên mişkîla wî hel bit yan ji ezabê bête xilaskirinê Xwedê Teala wî daxilî behiştê biket bila guhdariyê bo Xwedê û pêxembera biket. Mûsayî Demê sehkirî mişkîla wan a û kuştin dê çêbit û dê mezin bit. Îna Mûsay hewarê xwe gihandine Xwedê Teala, Xwedê Teala got e Mûsay ve iz qale Mûsa li qewmihi inna Allaha ye'murukum en tezbehu beqera. Eve destpêka mişkîla wan hel bit. Mûsay gote wana Xwedê Teala emrê we dikit ku hîn çêlekê ser jê kin. Ev e emrê Xwedê û pêxemberan e. Evana çi gote Mûsayî? Qalu etettexizûna huzuwa Erê tu ariyê xwe bi me dikî ya Mûsa? Tu tirana bi me dikî? Mûsayî çi gote wana? Qale eûzu bîllahî en ekûne minel cahilîn. Got ez xwe bi Xwedê Teala diparêzim. Ez ji mirovê nezan bim. Çawa ez dê ariya û tirana bi we kim? Eva wehyê ji dev Xwedê Teala têt, Xwedê Teala got çêlekê ser jê kin dê mişkîla we hel bit. Îca demê ev ro emrê Xwedê û pêxemberî bêt, nebêje boçî û çawa û eve aqlê min jê nabirit û eve xelet e. Xilas bêje min gulê bî û ez dê karî û emelî pê kim. Rabî evî qewmî çi kir? Qalu ud'u lena rabbeke yubeyyin lena ma hi. Got bêje Xwedê Teala ka carê ev çêla henê çawa ne ew em ser jê bikin. Xwedê Teala gote wana qale innehu yequlu inneha beqeretun la faridun wela bikrun awanun beyne zalik fef'alu ma tu'merun. Xwedê Teala destpêkê gote wana çêlekê ser jê kin. Evî qewmî ser xwe şidan. Got bêje Xwedê Teala ka ev çêla henê çawa ne. Xwedê Teala jî ser wan şidan. Got bêje wana hindî ke ev çêle ye, ev çêla henê ne gelek gelek mezin e, ne gelek gelek biçîk e. Ewanun beyne zalik yanî navinciye di navbeyna her duka de. Fef'alu ma tu'merun wê bikin ewa emrê we hatî kirinê. Ser xwe zehmet nedin. Yanî heker ewana ev çenda henî jî kiriba Çêlek mezin, ne gelek mezin ne gelek biçîk, ser jî kiribûn da emrê wan bi wan cih êt û temam bit. Belê evî qewmî her ser xwe şidan Xwedê Teala jî ser wan şidan. Îna gotin qalu ud'u rabbeke yubeyyin lena ma Ya Musa bêje Xwedayê xwe ka carê lewnê vê çêlê çi tişt e? Lewnê wê çawan e? Xwedê Teala gote wana inneha beqeratun safra. Faqi'un lewnuha tesurrun nazirîn. Got eva henê çêlek zer e, xurrî zer e, hemî zer e. Însanê berê xwe biditê pê şad dibit û dilxweş dibit. Aha çêlek hosan e. Ba eve ser wan zehmet ket, destpêkê guhdariya pêxemberî nekir, aleyhîsselatu wesselam. Hema çêlek ser jî kiriba mişkîla wan hel biba. Rabî lewnê wê çawa ne, dimayikê çi gotin? Qalu ud'u rabbeke yubeyyin ma hi. Ya Musa, bêje Xwedê Teala ka carê eva hinê kîş çêle. Innel beqere. Teşabehe aleyna. Got hindî ke ev çêla henê ye li ber me berze bî. Yanî gelek gelek wek êk lê hatin. Belê dumahîkê evî qewmê henê axiftina got, evê axiftina henê ew xilas kir û mişkîla wan hel kir. Çi got? Got we inna inşaallahu lemuhtedun. We inna inşaallahu lemuhtedun. Got bi izneha Xwedê Teala. Bi hezkirina Xwedê Teala inşaallah Em dê ser hilbin û vê cêla henê ser jê kin. Peyva înşaallah çend gelek e. Heker evana negotba înşaallah zehmet ev cêla henê dîtiban. Xwedê Teala gote wana İnneha baqaratun la zelulun tuthiru'l arda ve tusqi'l harsa musellemetun la şiyete fîha. Got ev çêla hene ne ya cotî ye û şolî ye û şîrî ye. Musellemeten yanî çêlek saxlem e û dirist e. Her wesa çi çêl wekî wî nînin yanî rengê wê piniyeke spî tê de bit rengek dî nexêr hemî zer e. Evana çi kir gelî bira? El-ane ci'te bil-haqqi fezebehuha ve ma kadu yef'alun. Hingê wextî çêl dîtin, gotin El-an ci'te bil-haq fezebehuha ev çêla henê ser jê kirin, Xwedê Teala dibêjit ve ma kadu yef'alun. Nêzîk bî evan mirovê tenê ev karê tenê nekiriba, neşiya vê çêlê ser jê kirin û bînin. Belê wan çi gotibî? Gotibî înşaellah. Peyva înşaellah gelek e li dev Xwedê Teala. Vêca wextî gotî înşaellah Xwedê Teala karê wan bi wan sivik kir. Vêca demê tu karekê bikî înşaellah bike nav de Xwedê Teala dê harîkariya te kir. Demê ev çêla henê ser jê kirîn Musa aleyhisselam hindek parçê hindek goştê vê çêla henê li vî miriyê henê da. Ev miriyê henê rabî. Mûsayî pisyar jê kir, gotê kê tu kuştî? Got filan kesê ez ê kuştîm û carek dî mir. Mişkîla wan hel bî, kuştin nehat kirinê, kesê kesek nekuşt, ev e çi bî gelî bira, ev tinê guhdarî bo Xwedê û pêxemberî. Wextî mişkîla wan hel bî, ev e tiştek dî jî bo me diyar dikit. Yanî Xwedê Teala qadir e, Xwedan şiyan e. Mirovê qatil diyar kir. Mirovê sax bimrînit, mirovê mirî sax kir. Ne zehmet e li dev Xwedê Teala. Vêca gel gava emrek hat ji dev Xwedê û pêxemberî, guhdariyê bo bikin. Ne wekî wan mirova evroke derketîn, dibêjin em dê bes guhê xwe din Quranê. Em guhê xwe nadin hedîsa. Hîn Newewiyê dibêjin. Ev axiftina henê direwe haşa. Heker hîn dîv Quranê çûban guhê xwe bide vê ayetê, Mey yuti'ir resûle, her kesekê îtaiya pêxemberî biket, feqed eta'allah, ewî bêguman guhdariya Xwedê Teala kir. Vêca guhdariya pêxemberî, guhdariya Xwedê Teala ne. Demê tu dibêjî ez bes dê Quranê xwînim, ev e Quranê dibêjit her kesekê guhdariya pêxemberî biket. Vêca evroke nebêjem barî vê hedîsê nîne û aqilê min jê nabirit û ezaba qebrî nîne, bizane roja qiyametê tu ji ezaba Xwedê Teala nayê rêzgarkirinê. Dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala ev çenda henê bû me kir bi cihê mifay. Amîn, amîn, welhemdulillahî Rabbil alemîn.